Silav qutabiyên xweştivî, berdewamên bo şirovekirina babetên bîrkariya pola 8. Belê qutabiyên xweştivî ew dema hemû demê te xêr û xweşî bin. Berdewamîn gel hewe da bo pêşkêşkirina wana ekanî ew jî wana pêncê ji beşê yekê meytey hêzên salib. Ke Xwedê hez ket vê wanê de em dê behsî hêzên salib bikin. Hêzên salib gelê qutabiyan wana çûyî de me behsî hêzên muceb kirbîn hêzên muceb. Bo nimûne me tuwana binçîne hebîn gelê qutabiya. Bo nimûne me hebîtin 5 û her wasa me bo nimûne tuwan do bît. Kem sehkênê li vêr de gelê qutabiye ve binçîne û tuwane ev tuwane ya muceba. Xwedê hez ket em dê vê carê behsî wan tuwana keyn evên salib gelê qutabiyan bo nimûneyeke eve nike salib çite li ber duê dibîte 5 tuwan salib du. Ha merama me vê jî merama me gelê qutabiyan ji vê ev hêzên salib behsî evê tuwanên salib in. Xwedê hez ket dirêjahî gel me dabin di behsî hêzên salib keyn. Belê gelê qutabiyan ev xişteyê di pertûka hewe de. Meram ji vê xişteyê çi ye gelê qutabiyan di kurtiyekê li ser bêjin. Heke em sehkenê gelê qutabiyan vêrê de me 10 tuwan du hey ev hêze hêzeka mucebe 10 tuwan du raman jî çi ye yanî dehê du cara lêyde 10 lêydanî 10 sed bû nimûne. 10 tuwan êk yanî me binçîne deha hey 10 tuwan êk yanî êk deh encam jî her dehe 10 tuwan 0 gelê qutabiya ev wek têbînî vê hemî dema li bîra te dît. Bîra te bît her dema te dît jimarek tuwana wê 0 e ji bilî ku 0 e tuwan 0 yan jî gorayê me hebî tuwana wê 0 e hemî gava encamê gelê qutabiyan êk e. Hema sehkenê gelê qutabiya hêzên salib bo nimûne me hebî 10 tuwan salib êk hemî gava dê bîte êk li ser û binçîne berê xwe dê çend e deh e ev e dibîte êk li ser dehê. Heger 10 tuwan dibît gelê qutabiyan dibîte êk li ser dehê çend cara lêydeyn du cara. Heke biçîne hêza dîtir gelê qutabiyan 10 tuwan salib sê vêrê de gelê qutabiyan dibîte êk li ser çendê li ser 10 tuwan sê 10 tuwan sê jî çi yanî sê cara dê dehê lêyden gelê qutabiyan. Hemî demê gelê qutabiyan wextê me hêza salib hebît vî şêwey bû nimûne xwas van nimûna da hêza jimare 10 ya salib me hebît me hebît 10 tuwan salib du gelê qutabiyan. Hemî gava evê dê çi lêt eve dê bîte êk li ser 10 tuwan duê ya muceb. Paşê gelê qutabiyan em dê ênê dibîte êk li ser 10 tuwan du raman jê çi ye? Yanî 10 lêydanî 10 raman jê 10 lêydanî 10. Heke vê gavê em 10 lêydanî 10 bikin ev dibîte 10 lêydanî 10 dibîte 100 dibîte êk li ser 100 yanî divê de gelê qutabiyan dibîte yeksan e êk li ser 100 êk li ser 100 raman jê êk li 100 ê wextê em dikeyne jimara 10 vê gavê dibîte 0 farîze 0 êk ev e bî êkiş 100 ev e me guhorî bû ser şêvê jimareka dehê. Vêrê de gelê qutabiyan em dê behsî xala yekê keyn ji vî babetê. Xala yekê hejmartina hêzên salib bû jimare 10 bû jimare 10 yanî demê binçîne 10 bî demê binçîne 10 bît û tuwanayê tuwaneka salib bît. Adeten pisyar dê çawayê dibîte te hêzên jimare 10 bihejmêre yan dibîte te vê hêzê bihejmêre. Eger binçîne 10 bît vê tu bizanî ew ê hêzeka jimare 10 e gelê qutabiyan. Vêrê de gelê qutabiyan tu dê çi key pêşekî destpêkê gelê qutabiyan. 10 tuwan salib 4 dibîte çi gelê qutabiyan? Dibîte êkê li ser 10 tuwan ev tuwana 4 dibîte tuwaneka موجب kengî piştî çîte jêrî kertê gelê qutabiyan. Paşî qutabiyan 10 tuwan 4 çi ye? Yani dehê 4 cara lêyde. Ev e 10 me 4 cara lêyde gelê qutabiyan. Yeksane paşê divêrê de gelê qutabiyan. Dibîte êkê li ser. Êkê li ser çi? Eger em dehê 4 cara lêyden gelê qutabiyan ev e hêzên jimare 10 bîre hevêtê hewceyê hewceyê çi lêydana nakin. Hema 4 cara de hatiye lêydan dê êkekê danîn û dê 4 sıfra danne ber gelê qutabiyan. Evel ser şêwê kertê. Eke me viya gelê qutabiyan hejmartinê bû bikin û li ser şêwê jimareka dehê binivîsin gelê qutabiyan. Vê gavê me hey çi? Êkê li ser çendê, êkê li ser hezarê. Heke êkê li ser hezarê bî. Em dê çi keyin? Em dê çi keyin? Sıfır farîze. Hê heke sıfrekê danîn ji dehê ye. Paşî heke sıfreka dî danîn ji sedê ye. Heke sıfreka dî danîn ji hezarê ye. Û ev e êkê li ser 10 hezarê ye. Ê heke em êkeka em vê gavê êkê bidanîn dibîte êkê ji çendê? Dibîte êkê ji 10 hezarê gelê qutabiyan. Ev e dibîte êkê ji 10 hezarê. Heke te vê şêweyê nezanî gelê qutabiyan tu çi bike? Sehkê wextê te hêza jimare 10 ev hêze ya mesela bû nimûne jimare 4 e li vêrê de. Tu çêke sıfır farîze sê sıfıra bidane jimara 4ê vê tu êkê bidanî yan jî êkê li ser 10 hezarê gelê qutabiya bereq dê 4 sıfır me te êk du sê 4. Wextê dike jimara 10ê dê sehkeyê te çend sıfır hene li vêrê de 4 sıfırê te. Tu bêjê sıfır farîze êk du sê ya 4ê gelê qutabiyan ha vê êkê bidane wêrê. Ev pirêkeka sonahî bû nivîsîna hêza jimare 10. Belê qutabiyan nimûna ba nimûna duê heke em sehkenî her me hêza jimare 10 heya salib gelê qutabiyan. Me gotê êkem tişt em dê çi keyin? Em dê rabîn evê hêzî ne hêzeka muceb. Çawa dibîte hêzeka muceb? Hemî gava me gotê dibîte êkê li ser vê hêzê êkê li ser 10 tuwan bez diçite jêrê kertî dibîte 10 tuwan 5 ya çawa ya muceb. Yani jêrê kertî em dê çêkin çi? 10 tuwan 5. Piştî gelê qutabiyan ev 10 tuwan 5 e raman jê çi ye? Em şên çêkin bêjinê êkê li ser dê nivîsîn êkê li ser çi gelê qutabiyan 5 cara dehê lêdanî dehê bikin 10 lêdanî 10 lêdanî 10 lêdanî 10 lêdanî 10 gelê qutabiyan. Paşê heke me viya gelê qutabiyan heker em encamê bîn nederê dibîte çend dibîte êkê li ser em sehkenê gelê qutabiyan vêrê de hê êk du sê 4 5 5 cara dehê hatiye lêdan dibîte li ser çendê dê êkekê danî 5 cara hatiye lêdan dê 5 sıfra danîn êk du sê 4 5. Paşê gelê qutabiyan me gotê heker teviya li ser şêwê jimara dehî binivîsî gelê qutabiyan dê sehkeye vêrê te çend sıfır hene li vêrê êk du sê 4 5. Enî vê gavê ev e êkiş çend ye? Êkiş ji sed hezarê êkiş sed hezarê me gotê dê çêkey sıfır farîze li vêrê de dê çêkey sıfır farîze. Li vêrê çend sıfır me hene? Êk du sê 4 5 5ê te tu dê çi key? Tu dê 4 sıfıra nivîsî êk du sê 4 ya 5 gelê qutabiyan tu dê êkê înî daniye vêrê dê êkê li vêrê nivîsî dabîte. Jimara pêncê. Kem sehkenê gelê qutabiyan ji rahênana nimûneyekî me hey hêza jimara 10 bihejmêre xtêbîtî bihejmêre yanî encamê wê bîne derê êkem tişt gelê qutabiyan me gotê em dê çikeyn em dê li vêrê nivîsîn dibîte êkê li ser ev hêzê dibîte hêzeka muceb dibîte êkê li ser 10 tuwan du paşî gelê qutabiyan êkê li ser 10 tuwan du raman jî çi ye yanî êkê li ser dê dehê çend cara lêydeyn du cara dê lêydeyn dibîte 10 lêydanî 10 paşî êk 10 lêydanî 10 gelê qutabiyan bîte çend dibîte 100 yeksan e paşî qutabiyan di vêrê de em dê hejmartinê bûkeyn aha li vêrê ev e kert e kem keyne jimareka dehî gelê qutabiyan êkê sedê çawa tê te nivîsîn ma êkê sedê heke bîra helê bêt bo jimara dehê dibîte 0 farîze 0 ev êkê çendê êkê sedê gelê qutabiyan me got heke te nezanî jî sehkê te li vêrê çend 0 hene te du sıfrê te dê farîze xwe danî dê du jimare kevne piştî farizê heke du jimare bin dê êk bîte 0 ya duê dê danî çi ya duê dê danî êk. Nimûna duê gelê qutabiyan me hêza jimare deha heya salib 10 tuwan salib heft heve em dê çawa hejmarê bû vêkin gelê qutabiyan me gotê em dê vêrê de çêkeyn dê kertekî çêkeyn serê kertî dibîte êk jêrê kertî gelê qutabiyan çekê kurtiye nevî kertî me gotê dibîte êkê li ser 10 tuwan çend 10 tuwan heft bes ya çawa gelê qutabiyan ji bîr neke vê wextê te dana kert çêkir êk li ser 10 tuwan ev hefte dibîte ya muceb paşê gelê qutabiyan yeksan e 10 tuwan heft yani çi? Yani heft cara dê dehê lêyden 10 lêydanî 10 lêydanî 10 lêydanî 10 lêydanî 10 lêydanî 10 ev zanin heft cara ve yek du sê çar pênc şeş heft serê kertî ji bîr neke gelê qutabiyan te êka hey paşî gelê qutabiyan em dêyenî demê me heft cara lêyda raman jî çi ye? Yani êkê li ser dê êkê danîn dê bîte êkê li ser milyonekê êk du sê çar pênc şeş heve heft. Paşî gelê qutabiyan me got wextê tu dikeye jimara dehê dê sehkeynê te çend sıfır hene? Êk du sê çar pênc şeş heft. Me gotê hemî gava dê çikê ji bîra te neçit gelê qutabiyan dê sıfır farîze danî û madem heft sıfır in dê şeş sıfıra danî jimara heftê dibîte êk em dê li vêrê nivîsîn hê êk du sê çar pênc şeş jimara heftê ji bîr neke gelê qutabiya em dê êkekê bi rexve nivîsîn ev e me hejmartin bo vê hêza jimara deh ya salib kir. Nimûna sê jî gelê qutabiya yekem sehkenê 10 tuwan salib şeş e êkem tişt me gotê em dê vê hêzê keyne hêzeka muceb em dibêjinê êkê li ser 10 tuwan şeşê ya muceb. Paşê gelê qutabiyan em dê çi keyn? Em dê înîn 10 tuwan şeş me gotê yanî çi? Yani êkê li ser dê dehê şeş cara lêydeyn 10 lêydanî 10 lêydanî 10 lêydanî 10 lêydanî 10 lêydanî 10 gelê qutabiyan em dê çikeyn em dê kertekî dî çêkeyn dibîte êkê li ser şeş cara heger 10 hate lêkdan yani çi? Yani dibîte êkê li ser dê êkekî nivîsîn vêrê ev me êk nivîsî dibîte êkê li ser çendê madem şeş cara hatiye lêdan dê şeş sıfıra daniye ber êka jêrê. Kertê aha ber vê lîftê yek, du, sê, çar, pênc, şeş û yeksana gelê qutabî. Heke me gotî me viya keyne jimareka dehê dê çi keyn? Dibêjinê sifir farîze me gotî çend sifir li vêrê hene hê? Çend hene şeş yê tey. Hêza wê çend e? Şeş e. Di hemî gava êkê jê kêmtir bidane. Pênc sifra bidane ya jimara dîv de ya şeşê êkê bidane. Ha bi şêwey yek, du, sê, çar, pênc hê jimara şeşê êkekê bidane. Nimûna çarê ji gelê qutabîyan wekî nimûnê dîtir ke em seh keynê nimûna çarê deh tuwan salib deh e. Yekem tişt em dê vê hêzê keyne hêzeka mûceb. Çawa gelê qutabîyan me gotê em dê nivîsîn dibîte êk li ser deh tuwan deh. Deh tuwan deh. Ê deh tuwan deh çend e gelê qutabîyan heke em vêrê binivîsîn gelay dirêj nebît. Aha. Eve êk li ser deh tuwan deh yanî çi? Yanî deh cara dehê lêdanî dehê bike. Deh lêdanî deh lêdanî deh lêdanî deh lêdanî deh. Ew pênc cara me lêda pênc carî dîtir jî lêdem bi rengekê dî deh lêdanî deh lêdanî deh lêdanî deh lêdanî deh eve me kertê xwe dirêj kir. Çekê dirêj bî gelê qutabîyan bes ev nimûne eva se em sehkenê çend cara deh hate lêdan êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Me gotî gelê qutabîyan hêza jimare deh hewce neke tu çi lêdana çekê dibîte yeksan e. Di kertê xwe çekê dibîte êkê li ser çendê hêv deh cara hatiye lêdan dê êkê danîn û dê deh sifra danine ber êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh gelê qutabîyan. Me gotê hekû me viya em ser şêwê jimareyeka dehê binvîsîn ser şêwê jimara dehê yanî ew farîze digel de encamê wê bînine derê. Raman jê çi ye gelê qutabîyan vê yanî vê gavê em dê êkê dabeşî aha ev ê jimarê keyn hê em dê dabeşî vê jimarê keyn. Êca rêka bi sanehê hewce neket em dabeşa dirêj çêkeyn. Çunkî ev e hêza jimara deh e ya bi sanehê ye dabeşa wê. Me gotê em dê çi danîn em dibêjinê sifir farîze. Em dê çend sifra danîn gelê qutabîyan? Ê tuwana wê deh e. Me gotê em dê neha danîn jimara dehê em dê êkê danîn. Ev e êk, êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh û jimara dehê me gotê em dê êkê nivîsîn. Ê nimûna sêzdeh gelê qutabîyan deh tuwan salib êke. Êkem tişt em dê vê hêzê keyne hêzeka mûceb dê çawa bîte hêzeka mûceb me gotê hemî gava dê kertekî çêkey ev e kert serê kertê dê bîte êk li ser deh tuwan êk ya mûceb. Ê deh tuwan êk raman jê çi ye? Yanî êk li ser dehê carekê lêyde ev e. Deh me carekê lêyde. Êk li ser dehê gelê qutabîyan. Êk li ser dehê dibîte çi? Êk li ser dehê yanî êk ji dehê. Ê êk ji dehê heke em çêkin sifir farîze êk ev e bî êk ji dehê. Heke ew rêka sonahî me bû te gotê vêrê de gelê qutabîyan berê xwe bidê. Me tuwana wê çend e? Êk e. Ê me çend sifir hene me li vêrê êka hey gelê qutabîyan tuwana wê jî êk e. Me gotê heku êk hebît dê çi keyê dibêjiyê sifir farîze ê hema dê êkê daniye bi rexve ev e bî êkiş dehê gelê qutabîyan. Heke me heba bû nimûne me gotba êkê li ser deh tuwan du heke bîra heye lê bêt me gotê dabîte êkê li ser sadê çend sifir hene gelê qutabîyan du hebîn. Ma ne weye em dibêjinê sifir farîze da sifirekê danîn û do paşê jimara dîv da dê êkê danîn. Bes di vê nimûnê de gelê qutabiyan hema me çi heye me êk sifra heye me sifir farîze dana dê êk jimare ête nivîsîn piştî farîzê ew jimare dê ête nivîsîn çi dê bîte jimare êk bes bo vê gelê qutabiyan eve du sifren mane sadê du sifrê tey dê du jimare kevne piştî farîzê bes jimara êkê dê bîte çi dê bîte sifir jimara duê vê tozanê dê bîte êk. Em sahkêne nimûna çardê gelê qutabiyan heman tişte 10 tuwan salib nehe me gotê êkem tişte em dê çikeyn em dê tuwanê keyne tuwaneka muceb dibîte êkê li ser 10 tuwan neh. Paşê gelê qutabiyan wextê me çêke 10 tuwan neh dê ên sahkênê di vê lê de dê çend cara dehê lê de neh cara dê lê de ev neh cara me lê de. Yani êkê dê çend sifir êne ber dê neh sifir êne ber. Paşê gelê qutabiyan me gotê em dê çikên em dê sifir farîze danîn. Madem tuwan nehe em dê heşt sifra danîn jimara nehê dê bîte êk. Êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Jimara nehê gelê qutabiyan hê ji bîr neke dê jimara êkê danîn. Her wisa tiştê gelê qutabiyan nimûna 15 hewl bidey wekî ev nimûnê berî me çêkirîn van rêka nimûne gelek opsiyona heye. Sahkênê gelê qutabiyan nimûna 16 ji gelê qutabiyan tu şey hewl bidey 10 tuwan salib 12 ye ew jî hema hemî nimûne gelê qutabiyan wekî şîkar bin çünkü jimara xilas nabin û nimûne ve 10 tuwan 12 heke bîte 13 û 14 û 15 heta dîmayekê bes rêka hejmartina hemiya ev ye ewa me bû heve daye diyarkirin. Belê qutabiyan dîv de heke em sehkênê me xişteyekê heyt pertûka hewe da ev e bi peyvan xişte dibêjî jimareyeke bi tuwaneya salib behsê bû nimûne ev jimare tuwana wê salib e yeksan ev çi yeksan e dijî lêydana wê jimarê ka dijî lêydana wê jimarê çi tişt e ya berzkirî bît bo dijî komkirina wê tuwanê. Bi jimare hosaya gelê qutabiyan heker me vê gavê tuwaneka salib hebît dê bîte êkê li ser wê jimarê gelê qutabiyan û dê tuwan bîte tuwaneka çawa tuwaneka muceb. Raman ji çi gelê qutabiyan heke em vê nimûneyekê çêkin. Bû nimûne gelê qutabiyan me hebîtin çar tuwan salib du. Em dê çilêkên gelê qutabiyan hemî dema dibîte êkê li ser hê êkê li ser çar dibîte êkê li ser çar û dibîte tuwan du. Cezvêrê de gelê qutabiyan em dê tuwanê bû serê û her wasa bû xwarê jî belav keyn dibîte yeksane dibîte êk tuwan du û her wasa çar tuwan du êk tuwan du raman jê çi ye? Yanî êk lêydanî êk çar tuwan du raman jê çar lêydanî çar. Yekem vê gavê bêjinê êk lêydanî êk dibîte çend gelê qutabiyan di her bîte êk em dê li vê nivîsîn êk û her wasa çar lêydanî çar dibîte 16 em dê li vê jî nivîsîn ev e 16 em dê hosa hêzên salib evên binçîne hê berê xwe dê binçîna vê cuda ye ev nimûnê berên ke binçîne wê çi binçîne wî dehevî em dê êne hinde hêzên diyên salib eger binçîne ne dehevî. Belê gelê qutabiyan me nimûna elîfiye hey me binçîne salib du hey û tuwana wê salib sê. Yekem tişt gelê qutabiyan me gotê em dê çi keyin em dê evê tuwanê guherîn bû tuwaneka muceb. Çawa gelê qutabiyan eger vê gavê bû nimûne. Me salib dua hey. Ê salib dua hey li ser çendê? Li ser êkê. Em dê çi dikeyn? Em dê qelib keyn aha evê. Dê qelib keyn dê bîte çi? Dê bîte êkê li ser êkê li ser salib duê. Yanî hem gava me gotê dê bîte êkê li ser binçînê. Binçîna me çi ye? Salib e. Dê salibê jî be ya xwelê. Şiyavên gelî qutabiya heye. Ev salibe ya binçînê ye çi peywendî bi saliba tuwanê ve nîne. Dikeyne di kivanê de ve me kire. Kivanê de şinî gelî qutabiyan ev tuwan sêye ya salibî bite tuwaneka muceb. Hê ev tuwane dibîte muceb. Ema ev salibe binçîne ye dê wekî xwe mînît binçîne. Dibîte tuwan çend? Dibîte tuwan sê. Raman jê çi ye vê gavê? Raman jê ew e yanî vê gavê em vê êkê li ser salib duê sê cara lê deyn. Dibêjinê êkê li ser salib du em şimkeyne dikê vana jî de her dirust e çunkî saliba hatî lêkdanî êkê li ser salib du lêkdanî êkê li ser salib du. Paşê em dê hejmartinê bikin. Çawa hejmartinê bikin gelê qutabiyan? Serê di kerta di lêyden. Êk lêydanî êk, her êk lêydanî êk, her êk. Em di kertekî çêkeyn vêrê. Serê kertî êk. Jêrê kertî gelê qutabiyan. Du lêydanî du, çar lêydanî du, heşt. Dê nivîsîn heşta em li vêrê nivîsî heşt. Çima gelê qutabiyan? Em hejmara saliba bikeyn. Hê salib lêydanî salib, muceb. Muceb lêydanî salib, dê her bîte salib. Dê bîte çi? Dê bîte salib êkê li ser heştê. Paşê em şin gelê qutabiya husa jî binivîsîn. Çunkî ya cantir ew e salib çîtekî bi çîte bi rex kertî ve. Yanî em kertekî çêkên vî şêwey. Em bêjinê êkê li ser heştê ya çawa? Ya salib. Nimûna ba gelê qutabiyan her wekî nimûna berîn ke me çêkirî. Me gotê ev e dê bîte çi qutabiyan? Êkem tişt em dê evê hêza salib keyne hêzeka muceb çawa bi nivîsîna gelê qutabiyan a vî şêwey em dibîte êkê li ser binçîne me çend heye li vêrê şeş e dibîte êkê li ser şeşê em dê li vêrê nivîsîn êkê li ser şeşê dikeyne di kivanê de. Paşê gelê qutabiyan ev tuwana salib dibîte tuwana muceb. Hê jimare nayê te gorîn bes salib dibîte muceb dibîte tuwan çend? Dibîte tuwan çar. Paşê gelê qutabiyan em dê yên li vêrê timam keyn. Raman jê çi ye? Ev êkê li ser şeşê tuwan çar yanî êkê li ser şeşê çar cara lêk de. Em dê li vêrê binivîsîn hê êk ser şeşê lêkdanî êk ser şeş lêkdanî êkê li ser şeşê lêkdanî êkê li ser şeşê. Paşê gelê qutabiyan em dê ên serê kertî lêkdanî serê kertî keyn û jêrê kertî ji dê lêkdanî jêrê kertî keyn. Serê kertî êk e hindî tu êka lêydey encam dê her bîte êk. Dimîn teve gelê qutabiyan jêrê kertî şeş lêkdanî şeş dibîte 36. Ev ê şeş lêkdanî şeş ew jî dibîte 36. Deyînî 36ê lêkdanî 36ê keka dê encam bîte çend? Belê qutabiyan piştî ku me 36 lêkdanî 36ê kirî encam bîte 1296. Em dê li jêrê kertî nivîsîn 1296. Ev e me hejmara ev ê nimûna ba jî kir. Belê nimûna pêncî gelê qutabiya şirahênana pisyar bêjte me bihejmêre. Vêrê navê te te hêzeka sal be nizam çî hema vê tişt babetê bizanî ku ev babete li ser hêzên salib in. Me binçîne hey du e tuwan salib şeş. Êkem tişt me gotê em dê çi keyn? Em dê vê tuwanê keyne. Tuaneka mûceb çip nivîsîna kertekî çêke êkê li ser binçîne çend e du e dibîte êkê li ser duê dê li vêrî nivîsîn du. Paşê tiştê xwe sop ke di kêvana yekê de gelî qutabiyan. Tuan salib şeşe me gotê ji ber hinê me gotê ê dibîte êkê li ser vê binçînê êkê li ser duê hê li vêrê çi heye dibîte êkê li ser vê jimarê dibîte êkê li ser duê. Piştîngî tuan dibîte mûceb dê tuanê nivîsîn. 6. Ma ve çi gelê qutabiyan? Raman jî ew e di vê rê de. Êkê li ser duê çend cara lê îdeyn? Dê şeş cara lê îdeyn. Dibîte êkê li ser du vê rê de. Êk ser du lê îdanî. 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 Êk ser du, êk du, sê, çar, pênc lê îdanî êk li ser du. Paşê me gotî gelê qutabiyan serê kerta hemî êk in dê lê îden, êk lê îdanî êk, şeş cara lê îde dê encam bîte her êk vêrê de em dê çêkeyn yeksan e. Êk. Ma ve çi jêrê kerta em lê îden gelê qutabiyan hê. Du lê îdanî du, çar. Lê îdanî du, heşt. Lêydanî du, 16. Lêydanî du, 32. Lêydanî du, 64 gelê qutabiyan. Endî bite êkê li ser 64ê ev encam yê me îna derê. Nimûne şeşiş rahênanê gelê qutabiyan me salib sê tuan salib çar ye hey. Gelê qutabiyan eve binçîne ye hêj bîr nekey. Eve binçîne ye eve jî tuan e. Me divêt em vê tuanê bikeyne tuaneka mûceb wekî nimûnêt derînî ke. Dê çiken gelê qutabiyan? Dî kertekî çêken serê kertî dibîte êk. Êkê li ser çendê hê binçîne me çend heye salib sê dibîte êkê li ser salib sê û dê kîvaneyekê vekeyn dê tuana me çara salib bîte çara mûceb. Paşê raman jê çi ye gelê qutabiyan? Ramana wê ew e hê em vê êkê li ser salib sê çar cara lêyden. Enî dê çar kerta çêken yê di lêydana êkê li ser salib sê. Li vê de dibîte êkê li ser salib sê êkê li ser salib sê lêgdanî êkê li ser salib sê lêgdanî êkê li ser salib sê lêgdanî êkê li ser salib sê. Em şên gelê qutabiya ewan êkê li ser salib sê hemiya ji bikeyne dikevana da hêjta cantir e. Çunkî saliba hatî eva ewilî jî her wesa dirust e. Paşî gelê qutabiya serê kerta lêdanî serê kerta û jêrê kerta jî lêdanî jêrên kerta vêrê de dibîte yeksane. Serê kerta hemî êkin lêdana êka dê her bîte êk encam dimîn teve jêrê kerta jêrê kerta sê lêdanî sê dibîte neh lêdanî. Piştîngî jî eve ji gelê qutabiyan sê lêdanî sê eve jî dê her bîte neh eve me li vêrê nivîsî neh. Ma ve neh lêdanî neh dibîte 81 me li vêrê nivîsî 81. Vêrê ma gelê qutabiya em hejmara salibê bikeyn ha evê. Me gotî gelê qutabiya ji bîr neke heke binçîne salib bît tuana te cûd bît dê encam bîte jimareyeka mûceb. Heke te asan nezanî jî pirêka lêydana saliba çêkeyê salib lêydanî salib dibîte çi? Dibîte mûceb. Piştîngî ev mûceb e hê lêydanî vê salibê mûceb lêydanî salib dibîte salib encam. Piştîngî ev salibe lêydanî salibê dê encam bîte mûceb. Hewce naket em vêrê gelê qutabiyan mûcebê bidanê yan vêrê mûcebê em binivîsîn. Hema wextê vi şêweyê wî gelê qutabiyan çi salib bernebin yani ev jimare jimareyeka mûceb e. Nimûne heftê ji gelê qutabiyan ke em sehkeynê sê tuan salib sê me ye hey. Me gotê yekem tişt em dê. Tuwanek yanî tuwaneka moceb. Madem me sê heye binçîne dibîte êk li ser sê. Û dê kîvaneyekê vekeyn. Tuwana me salib sê ye dê bîte tuwan sê dê dande ser kîvanê. Dê li vêrê bîte sê. Yeksan e. Merem ji vê çi ye me gotî êk li ser sê tuwan sê. Yanî êk li ser sê dê sê cara lêkdeyn. Dibîte êk li ser sê. Lêkdanî êk li ser sê. Lêkdanî êk li ser sê. Li serê kertî lêkdanî serê kertî keyin û jêrê kertî jî lêkdanî jêrê kertî keyin. Ji serê kerta hemî êk in, me êk lêkdan dê her bîte êk. Jêrê kerta sê lêkdanî sê neh. Lêkdanî sê dibîte 27. Em dê li vêrê nivîsin 27. Encam dê bîte êk li ser 27ê. Belê qutabiyan nimûne heştê jê yekê em sehkeynê. Salib du tuwan salib pênc me li vêrê bin çîne çend heye? Salib du egelê qutabiyan. Em dên ewil car evê tuwanê keyne tuwaneka muceb. Ew jî çawa gelê qutabiyan bi danana kertê xwe dê gudbîne êk li ser salib du dê kîvaneyekê vekeyn. Dibîte tuwan pênc ya muceb. Paşê em dê vêrê raman jê çi ye? Êk li ser salib du tuwan pênc yanî êk li ser salib duê pênc cara lê de yanî li vêrê dibîte hê êk li ser salib du lêkdanî êk li ser salib du lêkdanî êk li ser salib du lêkdanî êk ser salib du ya tiştê nevêrê lêkdanî êk li ser salib du. Baş gelê qutabiya serê kerta di lêkdanî serê kerta kin serê kerta hewce nake tu lêkdanî çêke çunkî serê hemî kerta çi ye? Êk e encam dibîte êk. Nemîn teve jêrê kerta. Du lêkdanî du çar. Lêkdanî du heşt. Lêkdanî du 16. Lêkdanî du 32. Encam dibîte 32. Xilas nexêr. Çima gelê qutabiyan? Wan hê ev e salib du e. Hê me jêrê kerta hemî salib du e. Dê salib duê saliba lêkdanî saliba ken gelê qutabiyan. Heger tuwan ya ket bît û binçîne salib bît me gotê encam dibîte jimareka salib. Bes dîsa te wesa nezanî bi xwe bi şêwê lêkdana çêke. Salib lêkdanî salib muceb. Muceb lêkdanî salib salib. Salib lêkdanî muceb dibîte efû gelê qutabiyan. Salib lêkdanî salib muceb. Muceb lêkdanî salib dibîte salib. Salib lêkdanî salib dibîte muceb. Muceb lêkdanî salib dibîte salib. Vêrê em şên salibekê jî bidanne. Ha vêrê serê kertê jî her dirust e gelê qutabiya. Tu bi şêweyê jî me gotî çêke salibê bidaniya vêrê jî êk li ser 32 jî binivîsî her dirust e. Gelê qutabiyan nimûne hevdê. Heke em çêkeyn. Em sehkenî gelê qutabiya me salib çar ya hey tuwanayê salib êk e. Me gotî dê kertekê çiken dibîte êk li ser salib çarê dê kîvaneyekê vekeyn dê girîn tuwan salib êk e dibîte muceb êk. Tuwan muceb êk raman jê çi ye? Yanî êk li ser salib çarê carekê binivîse ve êk li ser tuwan êk li ser salib çar. Ê xulasa ve encamê dîmayîkê derkeft şê me gotê salibê bidaniye vêrê jî bîte êk li ser çarê her dirust e. Gelê qutabiya neve encamê me îna der. Nimûne hejdê gelê qutabiyan em şîkar bikeyn. Me binçîne çend heye di vêrê de binçîne pênc e. Em dê tuwanê keyne tuwaneka muceb çawa ew jî nivîsîna dibîte êk li ser pêncê di kîvanê vekeyn dê girîn dê tuwana me ya salib du e dibîte muceb du yeksan e. Paşê gelê qutabiyan ev êkel ser pêncê çend car e lêkdan du car e. Yani dibite êkel ser pênc lêkdanî êk ser pênc me du car lêkda belê. Êk lêkdanî êk dê her bîte êk pênc lêkdanî pênc 25 encam derkevt çend êkel ser 25ê. Belê gelê qutabiyan nimûna 47ê helbijartine psêrt helbijartin vî şêweyê tên helbijartin ji çend bersivan behayê sal û pênc tuwan sal û du çend e êkem tişt gelê qutabiyan me got em dê sehkeyînê binçîne sal û pênc e ev e binçîne sal û pênc di kertekî çêkeyin dibîte êkê li ser sal û pênc paşê gelê qutabiya li ser kivanê em dê çi nivîsîn ev tuwana hê ev tuwana salê dibîte çi dibîte ya muceb dibîte muceb du paşê gelê qutabiyan raman jê çi ye yani êk li ser sal pêncê çend cara lêdayên du cara lêdayên dibîte êk li ser sal pênc lêdanê êk ser sal pênc paşê serê kerta lêdayên heke em vê gavê bêjin êk lêdanî êk gelê qutabiyan di her bîte êk pênc lêdanî pênc dibîte 25 hejmara salib bikin salib lêdanî salib dibîte muceb yani dibîte muceb êk li ser 25ê raman jê ew e nav helbijartina da vêt êk li ser 25ê vêt heke nike em helbijartina bîne pêş çavê te gelê qutabiyan heke em sehkeynê helbijartina cîm ya durist e çend e êk li ser 25ê helbijartina cîm. Belê qutabiyan xişteyê vêrê de me hê hêza sıfır. Bîjte me her jimareyê ji bilî sıfırê tuwana wê sıfır bît yeksan eb çi yeksan eb êk. Raman jî çê gelê qutabiye. Yani binçîne bes sıfır nebît, aha bes sıfır nebît. Yani sıfır tuan sıfır neya diyar e ve gelê qutabiyan. Bes binçîne sıfır nebît. Her jimareka dîtir me binçîne hebît. Bo nimûne me hebîtin vêrê de wekî vê deh tuan sıfır encamê dê hem gavê bîte çend dibîte êk me hebîtin bîst tuan sıfır encam dibîte çend gelê qutabiyan dibîte êk. Ev bû jimara. Cebrê jî da gelê qutabiyan heke bo nimûne me hebît sad tuan sıfır encam dê her bîte êk me hebîtin bo nimûne sîn tuan sıfır encamê dibîte çend dê her bîte sıfır. Em ê ev e bû hemî gura û negura gelê qutabiyan. Belê gelê qutabiyan heke em sehkeyên nimûna sê bikarîna rê rêzbendiya kirdaran em vê nimûnê şîkar bikin hejmartinê bû bikin gelê qutabiyan. Vêr de em sehkeyên me du komkirinî em dilvêrê duê wekî xwe nivîsîn du wekî xwe dê texwarê dilvêrê bîte du komkirinî gelê qutabiyan. Me gotî her jimareyeka tuwana wê sıfır bît yeksan eb êk me dana vêrê êk. Jê birinî nav kivanê de gelê qutabiyan heke em vê gavê sehkeyînê çar komkirinî dua heye em dê çarê diyel duê kom keyin dê bîte şeş em dê vêrê nivîsîn şeş. Tuwana wê çend e? Salib du e. Paşê qutabiyan vêrê de em dibêjinê du komkirinî êk dê bîte sê ev em li vêrê nivîsî sê. Jê biçin. Vêrê de gelê qutabiyan me li vêrê hey şeş tuan salib du. Me gotî eger tuwana salib bî dikeyne tuwana muceb. Çawa dikeyne tuwana muceb ew jî bi nivîsîna çi? Êk li ser şeşê dikeyne dikivanê de tuanî çend tuan du ya muceb. Paşê dibînê sê jê biçin. Êk li ser şeşê dê çend cara lêdayên? Dê du cara lêdayên. Êk li ser şeşê lêdanî êk li ser şeşê. Em dê timamiya beyne bila gelê qutabiya. Dibîte çend? Dibîte sê jê biçin. Serê kertê êk lêdan êk dê her bîte êk. Jêrê kertê jî gelê qutabiyan şeş lêdanî şeş. Dibîte 36 em dê li vêrê nivîsîn. 36 em li vêrê nivîsî 36. Ma ve çi gelê qutabiyan? Ma ve. Em sê jêbirinî êkê li ser 36ê bikin gelê qutabiyan. Vêrê de te dorêkê te qutabiyan yan tu vê jêrekî bo vê kertê bo vê sêyê bidanî bike kert wekî vê piştî hingî jê bey yan jî tişê êkê dabeşî 36ê bikey çend derkef piştî hingî tu sêya bibe êkê ji van her dorêka vêt em çêkeyên. Êca em dê pirêka kerta çêkên çunkî me dersî çoyê wanê tewlî behsî kerta kir wê. Belê qutabiyan çawa pirêka kertê em çêkên? Em şên vê govê jêrê vê sê êke. Em şên vê sê li ser êkê, ha sê li ser êkê. Em lêdanî çendê bikin? Em lêdanî 36 ser 36ê bikin gelê qutabiyan. Jê biçin piştî hingî êkê li ser 36ê. Boçî me lêdanî 36 li ser 36ê kir gelê qutabiyan? Çünkü heke em vê govê êkê lêdanî 36ê bikin dê jêrê vî kertê bîte çend? Dê bîte 36. Serê kertê em lêden dê bîte sê lêdanî 36ê bikin. Heke em bêjinê sê lêdanî 6 gelê qutabiyan dê bîte 18. Her wasa sê lêdanî sîhê jî bikin dê bîte not not û 18 dê bîte 108. Serê kertê dê bîte 108 ve 108. Ya dîtir mave jê biçin êkê li ser 36ê. Me gotî me boçî lêdanî 36 li ser 36ê gelê qutabiyan da jêrê her du kerta hindî êk lê bên vê govê jêrê vî kertî 36 e jêrê vî kertî jî 36 e. Du kertê jêre wekî êk me peyda kirin. Paşî diçikên gelê qutabiyan ke em bîn nevêrê da berçavê te ron bît. Me gotî em dê jêrekî çêkeyn. Jêrê her du kerta 36 em dê 36 nivîsîn. Serê kerta navbeyna wan da çi ye? Jêbirine em dê jê bên dê bîte çi? Dê bîte 108 jê biçin êk. 108 em êkê jê bên dê bîte çend gelê qutabiyan? Dê bîte 107 li ser çendê? Ser 36ê. Baş qutabiyan heke me vî em şêwê kerdar binivîsîn em dibêjinê di vêrê de 107 çend 36 tê de ne duê tê de em şên vêrê de binivîsîn ev e du 36 ji dê înîn dan ne aha vêrê em şên vê govê gelê qutabiyan bêjinê du cara 36 dê derkevî çend dê derkevîtin heftê du sîhên me şêst dibîte 72. Em 72ê komkirinî çendê bikin dê bîte 107 72ê em komkirinî 35ê bikin yanî serê kertê em şên vêrê bidanîn 35 ev her du rêke heta vêrê jî çêke gelê qutabiyan heta vêrê jî çêke her durist e. Belê qutabiyan nimûne nehêjî eger em şîkar bikin sê her bîjte me bihejmêre vêrê de me hey çar komkirinî sê lêkdanî nav kivanê de çar jêbirinî neh ev nehe tuwan sifir e komkirinî pênc tuwan salib sê gelê qutabiyan em şîkara vê nimûnê çêkin. Di vêrê de gelê qutabiyan ev çare dê wekî xwe yê texwarê komkirinî ev sê ji dê wekî wê yê texwarê Demî teve nav kivanê de gelê qutabiyan me nav kivanê de çi heye? Çar jê biçin. Vê de me neh tuwan sifre heye. Her jimareka tuwan wê sifir bitiye îsane pêk komkirinê gelê qutabiyan. Ev e cemkeyne hêzeka muceb dê bîte çi gelê qutabiyan? Dê bîte êkê li ser em vêrê çêkin êkê li ser pênc tuwan çendê? Pênc tuwan sê gelê qutabiyan. Heke em êkê li ser pênc tuwan sê çêkin gelê qutabiyan vêrê dê bîte çi? Êkê li ser pêncê lêdanê êkê li ser pêncê lêdanê êkê li ser pêncê. Yani encam dê bîte çend gelê qutabiyan dê bîte êkê li ser pênc lêdanî pênc. 25 lê danî 5 dibîte 125 dibîte yekê li ser 125. Çima biçîne serê ve gelê qutabiyan aha li vêrê ev çara careka te dîwekî xwe te xwarê ev me çar nivîsî komkirinî sê ji dîwekî xwe te nivîsîn di vêrê de çara êk jê biçin dibîte sê dibîte lêdanî sê komkirinî êk ji mara tawa êk li ser 125 paşî gelê qutabiyan ev çara dibîte çar komkirinî sê lêdanî sê dibîte neh hedi çêkê neh komkirinî êk li ser 125 vêrê de gelê qutabiyan çar komkirinî neh dibîte 13 13 komkirinî êk li ser 125 em şil vêrê gelê qutabiyan aha li vêrê de 13 komkirinî êk li ser 125 bikin çawa şêwekî gelekê sanayî hema em şên bêjinê ev êk li ser 125 û ev 13 gelê qutabiyan burin ve 13 ev 13 hema bîte jimara tawa em şîm danne aha vêrê jî binivîsîn em vê li bêjin nivîsîn ev e 13 encamê dîmayekê derkeft çend gelê qutabiyan derkeft 13 jimara tawa û êk li ser 125 heker tu bînî gelê qutabiyan nefsî tişt tu bînî jêrekê bû vê 13 danê û piştî hingî gel êk li ser 125 kom bike jî dê her encam derkevî çend gelê qutabiyan dê derkevîtin 13 jimara taw êk li ser 125 tişê gelê qutabiyan wasa jî çêkê êkê dabeşî 125 bikey dê bite jimara dehê derkevît û kom kel gel 13 çi mişkîle ne dê her encam durist derkevît. Belê qutabiyan nimûne 10 û 11 û 12 jî tişê pêdaçûnekê ser bike şikarê wan me bo hevreh vê daye diyarkirin ev qutabiyên melzema me vêne gelê qutabiyan tişê wêneyekî bû şaşê bigirê û bi xwe binivîsî ew qutabiyên pertûka me jî vê pertûka harîkar jî vê hema nav rahênana de ev nimûne jî gelê qutabiyan her wesa gelek nimûnê dîtir jî tişî karkirîne ji ber ku nebûna demê da wana me gelek dirêj newî gelê qutabiyan me neşê em zêdetir dirêj bikin hînê têja şên pêdaçûnekî li ser van nimûna bikin û sehkene şikarê wan ev li vêrê me bo daye diyar kirin. Belê qutabiyan xweştivî li vêrê jî em deyne dîmahîka wan ev rû heta em û hîn û waneyeka dîtir bimînin jêr çavdêriya Xwedayê mezin de. Her şad û bextewer bin daxwaza serkeftinê bo hewe dixwazîn hêviya mifa wergirtinê ji vê wanê û her wesa ji wanê pêştir jî.